بمێرن ئەم ژوەرە بێژن کا ئیبراهیم هەنانۆ کیە؟ ئیبراهیم هەنانۆ یەک ji دیارترین کەسایەتیە نیشتیمانیên Sûriyê ji ber ku yek ji serkirdeyên şûreşa Sûriyê bûye dijî intîdaba Fransî her wiha çend postên siyasiyên Sûriyê jî di destê wî de hebûne û bi eslê xwe jî Kurd bûye. İbrahîm Henano di bajarokê Texarîmê Helebê de ji dayîk bûye û di serdema Osmaniyan de serokê dîwana wîlayeta Helebê bû. Di Kongre Sûriya salane de weke sala 1990 de weke nûner hatibû destnîşankirin. Dema ku Fransa dest danî bû ser Antakya sala 1990 de grûpeke çekdar li dijî Fransayê pêk anî. Piştî cenga Meyselon û hatina Fransayê ji bo Sûriyê çalakiyên xwe yên çekdarî zêde kirin û çiyayê Zawiyê ji xwe re kire baregeh. Piştî ku çendîn çalakî li dijî Fransayên candan û kete destê Fransiyan de lê ji ber givaşa cemawer li ser Fransa ew serbest hate berdan. Sala 1932 de jî weke rêberê Kutleya Niştimaniya Sûriye hatiye hilbijartin. Henano bi nexweşiya Sillê li sala 1935 de koça dawiyê kir li bajarê Helebê hatiye veşartin.